مرحبا جورا قالي بجدار وقهدار مني دلال وهجا في صباحي معلوم جارك ديجيكي برنامج دعاء دا الهمبر وما دعائي بالصلاة الناجية يعني صلواتي خلاصبوني حكمة في ديونا أجورت بش بل بخير وبركة صلواتي خلاصبوني بعربي صلاة الناجية يعني إنسان في دعاء بخويني چ بخوازی خودێ ددیێ بخواندنا vê duayê xwedê gunêwî efû dikî ji guneha paqij dikî tobawî qebûl dikî wî digihênî miradê wî na wî digihênî maqsedê wî na ji bo dolemendiyê bixwênî dolemend dibî ji tiştekî bitirsî ji bo tirsê xelas bibî ew tirs ser ve diçî çi tê heqî belê yek ji wê fêdawê ji yek jî ew e mesela însanek çû welatekî bi îşekî bi karekî li wî welatî me asê îşê wî li hev rast nebû aciz bû dixwazî vegerî welatê xwe ema imkana wî jî kê çê nabî yani şert û mercê dinyayê lê giran dibin nikarî vegerî û aciz dibî bêriya zarokê xwe kufletê xwe dikî ev însanê hana bixwazî bi rehetî vegerî welatê xwe ji wê xurbetê xelas bibî belê heft roja ser hevdû destpêkê de êvara înê wê destpêkî berî li mêja sibihê wê rabî wê destmêj bigirî û du reqet li mêj bikî berê xwe bidî qublet hezar carî wê vê salatê vê duayê bixwênî Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncîna bîha min cemî'il ehvalî vel afat kurmanciya wê ez ji we re dibêjim ya Rabbî بالصلاة والسلام على سر محمد تما جميع آفات وبلاء تبپارێزنی تحتیاجê me pêwîstiyê me temîn bikî tima ji guneha paqij bikî ti derecê me bilind bikî tima bigihêjenî meqsûd û muradê me çiqa meqsûd û muradê me xêrê got hebin tima pêşeh bikî çiqa xêra got hebî di mirinê de jî di manê de jî tu bikî nesîbê me hezar carî vî şikilî vê duayê bixwênî û pişranê li mêja sibihê bikî û destê xwe vegirî bê ya Rabbî tu vê hurmeta tu bereket û hurmeta vê salawata hinakî tu min ji vê xurbetê xelas bikî tu nesîbê min vegerinî bal mala min ve bal zarokê min ve tu min ji siqintî û zehmetiya vê xurbetê xerîbî xelas bikî guhdarên hêja ji gelek tişte dîre jî ev dua hatê xwendin tiştên jî hene em nikarin bibêjin ji bonî halom nikarin bibêjin yani însanên hene her tiştî bi xerabiyê pêk tênin niyeta we xerab e ji bo vê dua hene bi niyeta xerab bi tiştê xerab pêk neynin em nikarin bibêjin ema hineke got em li we bawer bibin rûbirû em karin ji we re bibêjin ev salawatê hene halo jî têkişandin tu şipiya bî tu rûniştî bî tu razayî bî tu di rê de herî tu dirêşkirî bî vê salawatê bixwêne Allahümme salli ala Muhammed salatun tuncîna bîha min cemî'il ehvalî vel afat heta dawiyê belê û piştî li mêjekî jî bixwênî piştî pênc wext li mêjê ê got bixwênî ev kesê gotim yanî hero vê salawatê vê dua hene bixwênî ew însan ji şerê dijmin xelas bî dijminê wî nikarin ti tedîlê bikin yek ji museletbûna şeytên jî emîn dibî şeytan jî jê dûr dibî di do ji afat û belayê erdê û ê azmên Xwedê teala wî diparêzî teleba wî de di dilê wî de çi tiştê got xêrê hebî çi bixwazî Xwedê didîyê sisê Xwedê teala
ویژ فەقیرتێ ژ نەخۆشیتێ دپارێزی 4 ji ber wê hawê ez jî kê tembihê dikim ez bêjim vê duayê gelkî bixwînin biro pişa hûn razayî bin hûn diriya de bin hûn rûniştî bin vê duayê bixwînin hûn ê bigrin murad û meqsedê xwe dinya û axretê jî Dayê Xwedê murad û meqsûdê wa mala we zarokê we ême jî kê înşallah pêk bînî amîn welhamdûlillahî rabbil